شفته و سرê min ji bersa gêj dike. Tu çima tenê, tu çima bêdengî, tu çima melûlî, çima carna dikenî, çima carna digirî, û çima lo te xêr e. Min evînek di dilê xwe da veşartî, bûye derd, bûye êş û newêrim bêjim, ne ji te re û ne ji wê re. Ez jî dixwazim parekî ji vê barîşte ra bêjim, hêvaro lê newêrim. Ditirsim bû qedera hesûdguhê xwe min de û wek her car biheremîne li ber min. Ez jî dixwazim wê bi te bidim naskirin. De belkî ew jî wek min di şevekî de li ber te rûne û taybetmendiyê min ji te ra bêje, ji bo wê çaxê tu jê ra bêje ew jî ji te hez dike. Di şevekî ji gotinên xwe ra digerîm li awazekî, ji nişkê ve hat û ji saza min ra bû têl. û ew gotinên min kirin stran, lê ez newêrim wê stranê jî bixwînim. De çi bêjim ji te re li ser wê? De çi bêjim ji te re li ser wê? Hêvaro gibêjim şêrîn e, wallah ê wallah gotina şêrîn ne çi pileke li ber şêrîn bûna wê. Min biborîn hêvaro, ez nikan wê ji te re binav bikim, lê ez ê taybetmendiyê di wê ji te re bêjim, belkî tu nas bike û gi te nas kir jê ra bêje ji te hez dike. Wek min xemgîn e, wek min bêşans e, gi tenê yê, wek min ew jî digere li hemîzekî serî li ser dayîne û têda bigirî. Wek min wê jî kenek sexte li ser lêvandanî ye û di pişta bendavek jê êstira heye. Wek min newre ji kesî ra bêje, te nas nekir hêvaro, ez yek din ji te ra bêjim. Wek min ji hêvarê ji te hez dike, ji zexma dunyayê bidûr, tenê heyv û êstirik û qehweyek tehl vê ra bibin hevan. Wek min ew jî zû mezin bû, ji zaroktiya xwe hîn bi derneketî, gib tenê dimîne wek min bilîstûka xwe mijîl dike. Te nas nekir, li dunyayê qet çavê min nedî yek wek wê dişebihê min. Lo tu dibê qey cêwiya min e, ji xwarinê ez hez dikim hez dike, ji rengê ez hez dikim hez dike, ji stranê ez hez dikim hez dike. Wek min ew jî siba ditirse, wek min ew jî ketiye şerekê di navbera dil û aqil da, yek dibe erê û yek dibe na. Wek min heta bi qedera wê gîne reşe wek qedera min. Hîn çi bêjim? Jê hez dikim hêvaro, lê her carê rastî min tê, tu bê qey cara yekê ez dibînim. Ji nişkê ve dibim wek zarokekî feyûk, nikarim du cara li çavan binirim. û gi derbas dibe û diçe, rehê min bi xwe ra dibe. Ev dil di sîngê min da kirî wek hepsiyekî bêguneh, serî li çar dîwaran dixe, aliyê minî çepê wallah haniye xwar. Lo ne radikeve û ne dihile çav rakeve. Tu bi xwedê bik hêvaro, ki te nas kiribe jê ra bêje jê hez dikim. Ji bo xwedê hêvaro, ki te nas kiribe jê ra bêje jê hez dikim, wallah jê hez dikim.